Li Tatwanê bûn. Li Tatwan jiyan dikir. Agahî ji me re hat gotin êrîşê li wê kirine. Em nîzê 2000 re 2000 3000 re însan hatin. Hende jî berî de agahî ji wan re ku çûbûn di aliyê pişta wê çiyê derketibûn aliyê ser rêya Sêrtê. Wana xwe gihandibûne vira. Dema em hatin beriya me girtibûn em hatin gundê Nîzê Qultîkê beriya me girtin û ser me re mermika barandin. Sîlaha berdan ber lingê me. Însan ew însanê ku canli qalxan dibêjin ew hema cî de erebê me heşt û em derketin ser van daristanan ve dehlê ve em derketin hatin. Bombe kiribîn. Ser de zemankî bihûrî gotin wela cenaze jî birinin, şehîdê me tev ji wê birin. Lê belê em dihatin nava vê zeviyê de cihê nobeta me hebûyî, em dihatin me nobeta xwe digirt, me nobeta şehîdlixê digirt. Me çadir vedabî di çadirê me hebûn. Li wê me ji xwe nobeta wan. Tehemûla wan ji hestiyê me re jî tune. Tehemûla wan ji mirinê însanê me şehîdê me re jî tune. Ku ez nikarim îro ku ez hatime min vê kavlê dîtî ya dinya bibîne. Eger heta niha ku em bê deng jî mane û kêmasiya me ye. Tiştekî para nehiştine ku ne serê me hesî dane destê me, me hesiyê xwe piştê 20 sala me anî me xist axê. Piştê ku me xist axê jî hesî me jî derxistin birin me hêj em hêj jî dest dirêjê aşîtiyê dikin. Em dibêjin aşîtiyê bila çêbe. Me kişandiye, me sirka palandiye, ew a kezeba me şewitî em dibêjin bila kezeba tu dayikekî bila neşewite. Ma hê ser vana Bila werin bibînin dibêjin wela em dest dirêjê tedî li hemberê dayikên eskera dayikên polêsa diya wan dibêjin wela malbatê wan li hemberê vê sürecê derdikevin. Bila werin bila vana bibînin ku çiqas qeder dayikên Kurda çiqa hêj kêşandine. Hêja wan çiqav mezin e, çiqav agir ketiye kezeba wan bila werin bibin. Îro şewata wî çawa bêjim? Ez çawa bînime ziman? Em çawa bînine ziman?